Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de hûn bi xêra tên, ser çavara tên, ehlen û sehlen. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat van hevalê ku hatine ser çavara tên silav danan bi aleykum selam. Gelê temaşevana heval reîs dibê ma fitra îsal çiqasên fitra her tim got şexsekî têr bikê. Ê niha me bê ji 25 milyona bila ne kêmtir bê îdia me çiqat te zêde kir başa. Belê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja hevalên qemera ji me re dişênin niha em ne miseîd in ji qemerayê re em ê niha miseîd in. Belê. Hevalê Hemza dibê min fitrê xwe li deberekê dane û ez ê eyda xwe li deberê kim ma çêdibe yan çênabe belê çêdibe yanî. Cizîra Botan hevalê Ezer aleykum selam. Belê ferq nake ama mohim li ku dirê fitrê xwe bidê çêdibe. Gelê temaşevan îro ji Qur'ana pîroz Belê ayeteka suretê Beyîne. Em ê înşallah suretê Beyîne bi temametî em ê bêjin. Erê ser çavar hatin gelê temaşevana eyda we jî pîroz be înşallah. Belê. Rabbê alemê di suretê Beyîne de wiha behsa filah û Yehûdiya dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê lem yekunillezîne keferû min ehlil kîtabî. Dibê vanê kafir ê ji ehlul kîtaba. Avan kafirê ehlul kîtab yanî filah û Yehûdî. Çima Xwe Teala ji bar dibê kafir? Lewra filehê ku îman bi Muhammed pêxember nanîbin, Yehûdî ê ku îman bi Muhammed pêxember nanîbin awana ji wan re tê gotin kafir. Heta ku Muhammed aleyhissalatu vesselam nehatibû ê ku li ser dînê Îsa pêxemberî Îslamê Încîlê bûbûn awana misliman in. Ew ê hene cenetê. Heta ku Îsa pêxember nehatibû ê ku li ser dînê Mûsa pêxember yê Îslamê li pey Tewratê bûn ew jî misliman wê hene cenetê. Lê kengî ku Îsa hat îdî yê ku îman bi Îsa nanîbê ew dibe kafir û wê herî cehenemê. Piştî Îsa re yê ku îman bi Muhammed pêxember re piştî Îsa re ku Xwe Teala pêxemberê xwe yê dawî Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam şand yê ku îman bi Muhammed nanîbê ew jî kafir in wê hene cehenemê. Ava Xwedê Teala ji van fila û Yehûdiya re dibêje, Evan ehlul kîtab, ev xwedî kîtabê ku kafir bûne û muşrik jî. Muşrik êdî vanê ku baweriya xwe bi ti kîtaba nayênin, bi ti pêxembera bawer nakin. Ana fila her çiqa kafir jî bin, dîse îmana wan bi kîtabekê heye ku Încîl a, îmana wan bi pêxemberekî heye ku Îsa ye. Evan Yehûdiya Her çiqa kafir jî bin, îmana wa bi pêxemberekî heye ku Mûsa ye, îmana wa bi kîtabekê heye ku Tewrat e. Lê heçî vanê muşrik in, baweriya wa bi ti kîtaba ne bi Încîlê ne bi Tewratê baweriya wa pê tune ye. Ha ev kafirê ehlulkîtaba û muşrika heta ku Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam delîla eşkere heta ku ji wan re nehatibû, jev nebûbûne firqe firqe. Yanî van filava Yehûdiya beriya ku Muhammed pêxember were. Ji bo ku wesf û nîşanê wî zanîbûn, digot em ê îmanê pê bên. Digot wê pêxemberê axirzeman were em ê îmanê pê bênin. Got ew kî ya? Resûl minallahî, Resûlekî ji teref Allah ve ya û yetlû suhufen mutehhere, ji wan re suhufê pak û paqij dixwênê. Fîha kutubun qeyyîma, di wan suhufa de kîtabine bi qedr û qîmet hene. Wa ma teferreqe ellezîne ûtul kîtabe îlla min ba'dî ma ca'ethumul beyyîne. Heta ku beyyîne ji wan re nehatibû yanî pêxember Muhammed heta ku ji wan re nehatibû her firqe nebû, nebûbûne firqe firqe. Digotin em ê îmanê bi wî pêxemberê dawiyê bênin. Vêga van fila va Yehûdiya hat xebera wan ji hatina pêxemberê axirzeman hebû. Xebera wa pê hebû. Lewra Xwe Teala wesf û nîşanê pêxember ê dawiyê di Tewratê de, di Încîlê de ji wan re gotibûn. Yanî wî nas dikirin. Wî dî digot em ê îmanê pê bênin. Lê piştî ku hat êdî ji hesûdiya xwe îman pê nanîn. Wa ma umîrû îlla liya'budullaha emr û fermana wa nehatibû kirin îlla emr û fermana wa hatibû kirin ku îbadet ji Allah tenê re bikin û muxlisîne lehu'd-dîn dîn jê re xalis bikin. Hunefaa û a henîf bin. Mane henîf çi ya? Yanî berê xwe dabine dînê heq yê îslamê û berê xwe ji wa dînê pûç û beredayî zîvirandibin. We yuqîmu selat û li mêja xwe bikin. We yu'tu zekat û me emrê wa kiribû ku zekata xwe bidin. Aha we zalîke dînul qeyyîma. Aha dînê rast û dirûst. Ha ev a. Dînê rast ev e. Dînê rast çi ya? Ku îbadet ji Allah tenê re bikin û dîn jê re xalis bikin û a henîf bin. Tamam. Em ê vî sûretê xilas kin gelî temaşevan û em ê li pirsa wê em ê li pirsê we vegerin. Innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîn. Muheqeq vanê kafir Ji ehlulkîtaba û ji muşrika yanî muşrik ew jî kafir in û van ehlulkîtab filla û yehûdiyê ku îman bi Muhammed pêxember nanîbin evana jî kafir in. Yaw Rebbê alemê ji wan re dibê kafir. Yaw yê ku îmanê bi hemû pêxembera newênê, îmanê bi hemû kîtabê Xwedê newênê, dînê îslamê qebûl neke ew ji wan re tê gotin kafir. Yanî baweriya bi hebûna Allah tenê ne bes a. Divê baweriya me bi Allah heye, ê di naxwe pêxemberê wî hemû a qebûl bike. Pêxemberê dawiyê Muhammed jî qebûl bike. Wexta ku tu Muhammed pêxember qebûl neke, ê naxwe îmana te bi Allah tune ye. Lewra heke tu ji Allah bawer dikê, gerek tu gotinê wî jî bawer dikê. Allah Teala gotiye Muhammed pêxemberê min e, tu dibê na wela ez vê gotina te bawer nakim. Ê naxwe îmana te bi Allah Qebûl nabe. Ha ewan kafirê ehlul kîtaba û muşrik ê ku şirîka ji Allah re çêdikin, fî narî cehennem, ewe di agirê cehennemê de ne û xalidîne fîha, wê heta hetayê tê de bin. Xalidîne fîha, wê heta hetayê ew ê tê de bin. Ulaîke hum şerrul berrîye, ha avana pîsê ser wê erdê ne. Avana pîsê ser wê erdê na. Yanî pîsê mexlûqata ew in. Fêmû. Mesela Xwe Teala eşkere eşkere dibêje dibê kafir avana wê di agirê cehenemê de bin û heta heta wê tê de bin û pîsê mexlûqata ew in. Pîsê mexlûqata ew in. Ya xwediyê cenetê kî ye? Allah e. Ê heta te herê ceneta Allah Teala, Xwedê Teala te têxê ceneta xwe de, dibê ku tu îmanê bi hemû pêxembera bênê û îmanê bi hemû kîtaba bênê. Pêxemberê herî dawiyê Muhammed dibê ku tu qebûl bikê. Wexta ku tu Muhammed pêxember qebûl nekê, Ava hingî tu bûyî kafir, ew însan naçê cennetê. Xwe Teala dibê ya tu îmanê bi gotinê min nayênê, tu îmanê bi kîtaba min hem Quranê û îmanê bi pêxemberê min î dawiyê Muhammed tu nayênê, erê naxwe cihê te cehneme ya. Lê innellezîne amenû lê muheqeq wanê ku îman anîna we emilussalîhatî û emelê salîh kiribin, mesela fillehê ku îman anîbin bi Allah Teala û pêxemberê wî bi kîtaba wî yê dawiyê Muhammed û Quranê û emelê salîh kiribin. Kî dibe bila bibe wextê ku îmanê bi Allah Teala bênin û emelê salih bikin û emelê salih çi ya? Tişta ku Xwedê Teala di vê Quranê de gotî û tiştê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî qenca ê ku va tişta bike emelê salih ji barê tê gotin. Haulaike hum xeyrul beriyya ewana qencê mexlûqatan a. Cezauhum inda rabbihim cezayê vana li cem Rabbê wa çi ya? Cennatu adnin ewan baxçê ku hatine amadekirin û tecrî min tehtiha enhar di binê wan re çem diherikin xalidîne fîha ebeden heta hetayê wê tê de bin raziyallahu anhum Allah Teala ji wan razî bûye we razû anhu û ew jî ji dana Xwedê razî bûne ha zalike limen xeşiye rabbeh evane ji kê re ne? Ê ku ji Rebbê xwe bitirsê. Evane ji kê re ne? Ê ku ji Rebbê xwe bitirsê. Fêm bû? Mesela hê jî mislimanê me fêm nekirine. Gelek mislimanê me hê nizanin. Ya dibê fillah jî yehûdî jî wê hene cennetê. Heyra fillah û yehûdî naçine cennetê. Ê wekî ku fillah Her ne cenetê naxwe çima xwe Teala piştî Îsa pêxember re Muhammed dişênê? Çima naxwe peyra piştî Încîlê re Quran şiyandiye ji Muhammed re aleyhissalatu vesselam? Ê heta her ne cenetê divê ku ji xeynî Îsa pêxember, ji xeynî Mûsa pêxember divê ku îmanê bi pêxemberê dawiyê Muhammed jî bênin. Ya xwe Teala pêxember şiyandiye ku îmanê pê bênin. Wexta ku însanek rabe pêxemberekî Xwedê înkar bike, ew pêxemberê ku Xwedê şiyandiye gava qebûl neke dibe kafir. Ew naçe cenetê. Ew ê çi bike? Ew ê here cehennemê. Mesela hê gelek mislimanê me vê nuqtê nizanin. Heta ku Muhammed pêxember nehatibû. Heta ku Muhammed pêxember nehatibû. Pêxemberê dawiyê kî bû? Îsa pêxember bû. Divê ku însana Bawerî bi Îsa pêxember anîbana. Divê ku bawerî bi Îsa pêxember anîbana. Ê ku bixwaze herê cenetê divê ku Îsa pêxember qebûl kiribana. Încîl qebûl kiribana û pêxemberê beriya Îsa û kîtabê beriya Încîlê divê ku qebûl kiribana. Wextê ku qebûl kiribane wê bê misliman wê herê cenetê. Lê piştî Îsa pêxember re goyîdî Muhammed pêxember hat. Divê goyîdî îmanê bi wî pêxemberê dawî Muhammed jî bênin. Wextê ku bi îmanê bi Muhammed pêxember newênin ew hingî ew dibine kafir wê herine cehennemê. Ku heger piştî Muhammed pêxember re pêxemberekî dî hatibana divê goyîdî me îman bi wî pêxemberê dawiyê piştî Muhammed re anîbana. Fêmûm? Ê piştî Muhammed re pêxember nema tên. Fêmo piştî Muhammed re pêxember nema tên. Heger hatane wê Xwedê Teala di Quranê de gotibane wê Muhammed jî ji me re bigotana wê gotibana piştî min re pêxemberekê were îmanê pê bênin. Û ha niha ew pêxember hatibana ha niha ew pêxemberê dawiyê ku hatane piştî Muhammed re ku hatibana divê ku êdî em îmanê Bi wî pêxemberî bênin. Got ez bê na wela ez îmanê bi wî pêxemberê piştî Muhammed re nayênim. Ez ê li pey Muhammed bim ji Muhammed pey va ez pêxemberê piştî Muhammed qebûl nakim. Hingî naxwe ew dibe kafir ew nabe misliman ew ê herê cehennemê. Êdî mezena gelekê nezan Sûretê Beqere ayeta 62 a wê dirê baş jê fêm nakine xelet didine fêmkirin. Di gel ku eşkere eşkere gelek ayetê Quranê hene dibê fileh û yehûdî dibê avana ku îmanê bi Muhammed newênin ew kafir in wê hene cehnemê gel bi hezaran ayetê wilo eşkere eşkere hene. Ji van ayeta fehm nakin naxwazin fêm bikin va heqîqeta nabînin Radibin vê ayeta sûretê Beqere 62 a xelet mane dikin. Dibê kay dem wê manayê mana sûretê Beqere ayeta 62 an bêjin. Dibê innellezîne amenû Dibê muheqeq ewanê ku îman anîbin yanî behsa misilmana dike û wellezîne hadû wennesrû Dibê muheqeq ewanê ku îman anîbin yanî behsa misilmana dike û wellezîne hadû wennesara û ewê ku bûne yehûdî û ewanê ku fileh in wessabiîn û wanê ku sabiîn in. Sabiîn ew jî firqeke ji yehûdiya ye ya firqeke ji fileha ye. Ha ev yehûdî û fileh û sabiîn men amene billahî Heger îmanê bi Allah Teala bênin, wel yewmil axirî û îmanê bi roja qiyametê bênin. Mana ku îmanê bi Allah Teala bênin yanî weke ku Xwedê xwestî. Weke ku me îman aniya yanî hemû pêxemberan û hemû kîtaba. Pêxemberê dawiyê Muhammed û pêxemberê beriya wî, kîtaba dawiyê Quran û kîtabê beriya wî qebûl bikin. Ve amile salihen û emelê salih bikin, tişta qenc bikin, tişta ku Xwedê û pêxember gotiye. Felehum ecruhum inda rabbihim. Erê ucreta wa li cem Rabbê wa ya, wela xofun eleyhim wela hum yehzenûn. Ne tirs li ser wa heye û ne xemgînî li ser wa heye. Meze serê suretê Beqere jî dibê çi? Dibê Elîf lam mîm zalikel kîtabu la reybe fîh. Dibê ev kîtaba hinê şek û şube tê de nîne, huden lil mutteqîn. Ji mutteqiyan re rênîşanek e. Ba hinê şek û şube tê de nîne, huden lil mutteqîn. Ji mutteqiyan re rênîşanek e.